DAIŞ çekdarên xwe ji Sûriye û Iraqê dibe bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê û şer û pevçûn di navbera wan û hêzên rejîmê û alîgirên wê de li başûrê wî bajarî berdewam in. Çekdarên DAIŞê doh ji aliyê başûr û başûrê rojavayê bajarê Hesekê de êrîşî xalên kontrolê yên artêşa rejîma Sûriyê kirin û di encam de dest danîn ser çend avahiyên ku di destê wan hêzan de bû. Li gorî zanyariyan ku hêzên rejîmê û çekdarên bergiriya nîştimanî yên bi ser wê ve li aliyê başûr û başûrê rojavayê Hesekê rûberûyî çekdarên DAIŞê bûne. Ji aliyekî din ve televîzyona Semaya nêzîkî rejîma Sûriyê ragihand ku çekdarên DAIŞê bi şeş otombîlên bombekirî êrîşî Hesekê kirin û hêzên rejîmê êrîşa wan têk şikandin. Wê televîzyona nêzîkî rejîmê her wiha îtîraf bi vekişandina hêzên rejîmê kir û got, Hêzên rejîmê xwe ji avahiya girtîgeha Ehdasan vekişandiye da ku balafirên wan li DAIŞ'ê bixe. Ji aliyekî din ve çalakvanên Sûriyê ragihandin ku DAIŞ'ê 400 çekdarên xwe ji parêzgeha Dêra Zorê anîne Hesekê, her wiha bi dehan çekdarên xwe ji Iraqê jî anîne wê navçeyê. Ajansa Sana ya fermî ya rejîma Sûriyê jî ragihand ku balafirên artêşa Sûriyê doh çekdarên DAIŞ'ê li derdora bajarê Hesekê bi tundî bombebaran kirine. Beriya çend rojan jî çekdarên DAIŞ'ê êrîşî bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê kiribûn û taxa Miftî ya Kurdan jî bi sê topan topbaran kiribû û tenê ziyanên madî hebûn. Di van şer û pevçûnan de tenê hêzên rejîma Esed û çekdarên Berevaniya Nîştimanî ku bi ser rejîmê ve ne şerê DAIŞ'ê dikin. Di demekê de ye ku partiya PYD û hêzên bi ser ve dibêjin wan DAIŞ ji bajarên parêzgeha Hesekê dûr xistine û ew guhiştine çiyayê Ebdilezîzê.